Dest bi xêr hatina we dikim û bi xêr hatên ser serê min û çavê min hatin keçan. Vê radwastar û çiqa hûn zehmetiyê dibînin spasiya we bê û vê qenata we bê destê we sax bê keçam. Weke mesela em ê niha li ser zemanê niha ştexilin. Me berê berê em em di xweşîkê em zehmetiyê de bûn gelekî me zehmetî didî lê ew zehmetiya me ji me re deh cara ji niha xweştir bû keçam. Yanî kul û xemê me nebû em ne me kul nedihilandin çavê me dayîn ne bi hêstir bû zarokê me hemû weke kurkê dora me bûn. Yanî me sibha taştiya xwe çêdikir, carna du cara me çadanê çayê çêdikir, zarok hemû dora me bûn, em gelek bi zarokê xwe kêfxweş bûn. Yanî her her în dibû havîn, her în dibû dawetek. Dibû dawetek zarokê me heziriya daweta dikirin û diçûna daweta, bi keyf û xweşî bûn, ew bûn. Niha em dimeyzênin li dora xwe, ti kes dora me nemaya. Em em nefsek di do sisê dixanî her her malekî nefsek di do sisê mane keçam. Niha hingî kul û xemê me zêde bûne. Em nema zanin em nema zanin em ser kî bigrîn û em ser kî bêjin, bilwirînin. Vê ca keça me zemanê berê erê zehmetî hebû, gelek zehmetî hebû. Nexweşî hebû, me kehreb nebû, ava kêşê bû keça me, me me diçû tepik çêdikirîn, me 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 xel dimaliştîn, pas xweyî dikir, çêlek xweyî dikirîn, me hemû şixul dikir. Keç kerpîç dibirîn, Xwedê heta bi xaniya min lê dikir. Bi Xwedê wekala ev hewşa me hewîrdoriyê wê bi destê min hatiye lêkirin keça me. Û ez ji te re bêjim ji xeyrî pûç û qirêja dinyayê me dida hevdû. Yanî wilo em meşxûl bûn. Em meşxûl bûn me nizanîbû dinya di kû re diçê di kû re tê. Dibû êvar min digot xwezka ji xêra Xwedê re Saeteke dî, du saetê dî ser rojê de bana. Min ê hê jî, min ê nêhdeh şixulê dî jî kiribana. Wilo yanî ez hingî, hingî ez kur bûm şixul re, min dikir nedikir Xwedê qewetek dabû me, min nizanîbû ev qeweta me ya yanî eyb e, min karîbû roj me çwalê dexlê keça. Wellah min di roj de çar teneke genim, min digot kurd min tavê te wî yanî ne ne xema min bû. Niha, niha em nika rabin keça me, ez rabin mêja xwe şipiya taze bikin keça. Hingî kul û xema yanî cismê me ziwa kir, hestiyê laşê me ziwa kirin. Em em hatine biraştin ji vê qehrê keça me. Û bi Xwedê zemanê berê mesela bûkan ya berê keça me ne weka niha bû. Yanî wilo edeb hebû, şermî tê de anî gelekê hebû. Diçûn em mesela em diçûna diçûna xwazgînçiya bûkê ê devê derî selehîk av dê me û vegerihî. Anî dîtina bûk û zavê wilo bû. Selehîk av bû an qehwek bû an çakek bû. Niha keça me wê heyvekê didwa pav re şixilîn wê herin mexberê tehalîla çêkên. Yanî di vî zirûfî de zewaca niha ji terefekî gelekî yanî baştir e ji berê. Ji terefê yanî zaroka mesela niha zarokê berê hemû hemû yanî meşlûl derketin ji bo fehs çê nedikirin fehs çê nedikirin. Niha gelekî ji terefekî gelekî baş e wilo xûna xwe fehs dikin yanî ev însan kêrî vê însanê tê xûna wa li hev tê û ya di duwê jî keça me zemanê berê Hingî hingî tirs ser jinê hebû, zilm ser jinê hebû. Zilma li ser jinê ne ser tişk ne li ser ti kesî jî bû. Niha dewlet Xwedê û serê vê rêxistinê û vî karê ha, vî fikr û ramanê hayê ku Xwedê Teala dayî dinyayê ji me re, her çar parçê dinyayê, jinê parçê dinyayê çi jinê kurdê heyî li dewlet li dewletê Ewropî bê, çi li vada bê, çi li hemû dera bê, jin Rabûa ser piya, bi hiş û fikir bûa, bi ceger bûa. Niha jin di milê di milê mêr de em ê dimînin çepera de şer dikin. Wê wê dijmin şerê dijmin dikin, şerekî giran dikin. Ê niha berê bi Xwedê şirtakek dihate nava gund zarokê miho dibûne qewt xwe dikirine xaniya. Ya dê va şirta hat, va şirta hat. Yanî bi diya wa ve bi wa ve direherîn. Digo ya Reb heme newê mala me digo qerb derî li xwe digirtin. Niha mesela em ê meyzênin Ev YPG tê, ev asayîş tê, ev qa rêxistin diçê û tê, yanî wilo adiye hingî dibê zarok wageştir dibin, wageştir dibin, fêrî hemû tiştî bûne, yanî weke gotî jin jiyana dinyayê ye keça. Niha berê berê me me çi dikir êvara keça me ev qa şixulê zehmetî dikir êvara em em ê vêce em xew ji me re nebû, em ê lampa xwe bi hêz vekin, em ê rajina perda xwe û neqşê xwe. Xwedê ev qe perdê tu dibînê û ev qe neqşê tu dibînê keça min sê cara li wana. Sê cara li wana min dana. Yanî camêra ji min xwestiye min dana wa. Ji ber tarîxê, ji ber va çand û hunera û ji ber hemû tiştî jî keça min. Ma êvara heta dibû sibeh heqa nazara çavê me xort bû keça min. Me qenewî ji perda ve dikir û me ev neqiş çê dikirin keça min. Tu dibînî niha tu zêrekî bidê keçikê vî heyamî nikan va neqşa çêkin. Nikarin. Tu care nikarin. Nabînin tav derziyê vekin. Nabînin tav derziyê vekin. Xwedê me rûbalgeh çêdikirin ha bi balgehê bûkaniyê ne hê neşiştî ne. Ji tarîxa me çêkirî ev zêdeyî belkî seh salî ev balgeh hatine çêkirin. Xwedê hê hê tayî me nehatine şiştin. Ev yanî dil xwe de ev cihazê me yê bûkaniyê bû. Ev cihazê me yê bûkaniye di balgeh me çêdikirin. Ev yek e û ev yek e. Ev rengek e û ew rengek e. Yanî nexşê wa keça. Xwedê ev qama bi derzîkê çêkirine. Derzîka tentena keça. Û ev cihê ev cihê elbika kinêniksê ye keça. Me kinêniksê xwe anî ev dil xwe de kinêniksê wê elba kinêniksê xinê deynî ser masa masaya ya bûkê bê ya malê bê elmuhim. Ev ne Ev navê ca ev ev fîstan bûn. Min bi dercoka tentena çê dikir. Min ji keçikê re çêkir. Ewil şî keçika min çêbû. Ev min jê re çêkir. Hemdullah niha keça min qasî min a Xwedê zanê ka emrê wê bigiha çi qasî. Ev na jî min jê re çêkirina. Wilo tarîxa hema min got hema em zea nakin. Keçikê vêce wê hilandina. Digoya dê bila vêce ev zikira vêce min. Niha keça min keçikê vî hemî nikarin ji qelemê pê ve. Wê rajna qelemê, ji qelemê pê ve nikarin karekî bikin keçan. Bes xwendin û telefon û ev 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 fêsbûkê han û ev tiştê han e keçan. Yanî gelekî gelekî însan xeyrî ye keçan. Hişê însan xeyrî ye û ne weke berê ne. Zemanê berê ne weke niha bû keçan. Ne ne weke niha bû. Em ê bêjin em ê bêjin Tarîxa me, tarîxa me em em diçûne hetê vera çola, em diçûne kerenga, em diçûne pûş, me xwarin çêdikir, xwarina xwe ya berê, me xwarina berê mesela sibaha dirabû, tê bîra me diya me sibaha dirabû nîska xwe çêdikir. Ev nîska qehwa sibaha ya taştê ye. Wê nîrwa wê savarê çêkin, an wê dan kuta çêkin, an wê meyra çêkin, ji êvara re û ji nîrwa re keça me ha. Û jê û pê de em daîm li ser xwarina malê diîşîn. Rûnê erebî bû keça me. Zeyt hebû, zeyta bona hebû. Xwedê kesî zeyta bona nedixwar keça min. Digot bêhna masiya ji watê. Xelba dayîkeke min hebû zeyta xwe bi erdê de dikir. Yanî dewarê wê nexweş ketiba dida dewarê xwe bi erdê de dikir. Niha niha vê ji zemanê niha keça min ku te kîskê xwe ji dikanê neynê tê mênê bê xwarin, tê mênê bê firavîn û şîv. Wê havîna wê hazirî xwe zistana qûtê xwe hilênin keça. Wê çualek nîsk hêrin, sorkin. Wê yê yê ser heseb kuflet. Kufletê te gelek bê tê du çual savar kelênê. Hindik bê tê çualekî nîv çualî kelênê û hêrî û hilênê qûtê xwe. Ev hûrkê kutilka bû, ev yê debûlê bû, ev yê hemû tiştî bû. Yanî meîşeta berê hinekî gelekî zehmetî hebû lê bi Xwedê hezar carî ji niha xweştir bû keça. Xwarina berê. A. Xwedê keçam tiştê tê bîra min ev têne bîra min gelek tişt hene têne bîra min holê wilo merhele ne de ji bîra min hol diçin ka vêca xweha nazdar ka tu bêje vêca tişta li bîra te tu bêje. Ez ê çi bêjim? Bêje tişta bê bîra te bêje. Tişta werê bîra me Ka berê mesela tu çilo kengî te tu zewicî emrê te çiqa bû? Emrê min 18 sal bûye zewicî ez ji Pilêsiyê hatim Girziyatê Abasa. Ez zewicî Xwedê yanî me tu teeba welê nedît, teeba welê nebî. Şixulê me hewqasî nebî. Min çol nedîtiye, neçûme çolê. Min tiştekî welê nekiriye. Bes me teeb dît. Me heta tu bêjî me teeb dît. Xwedê min jî kelpîç birîn, ez jî çûme pûş. Min jî gelekî zehmetî dît. Bes ne weke ya berê gelekî. Hemdullah mamê çi bike Xwedê tişt tehî me kir. Erê bi Xwedê. Me jî zehmetî dît. Lê berê jî berê jî yanî em ne yê gelkî welê berê ne. Ez yanî şixulê siho sê çar sal e em zewicîn. Erê bi Xwedê me jî kilîl xwe kir û û em jî ketin taksiyê de û em ji Filêsiyê hatin Girziyetê Ebasa û me dawet kir û xweş bî. Yanî ya me ne weke ya berê bî, baş bî. Erê bi Xwedê. Heme jî ev dît. Erê bi Xwedê. Ev stranê me yê bûkane xwe em çûne bûkê me digot em ê vêca bûkê rakin. De rakin rawestînin wey narê rakin rawestînin delalê. De rakin rawestînin wey narê rakin Rawestînin delalê. Rakin bejna bilind û waynarê rakin bejnaya bilind û delalê. Rakin bejna bilind û waynarê rakin. Bejna bilind û delalê. Li pêşê çêra fênda waynarê li pêşê çêra fênda delalê. Li pêşê çêra fênda waynarê li pêşê. Çêra û fêndo delalê. Me bêro bêro vay lêo keko me bêro bêro. Me bêro bêro vay lo keke me bêro bêro. Me şwavê derbas kêro vay me Hîla xwe li bavê kêro. Me çarê derbas kêro wey me hîla xwe li bavê kêro. Xwe dev stranê me yê berî bî. Em wextê em çûne bûka me narê digot û me stran digotin û ev bî stranê me yê berî. Niha niza bêjin. Niha keçikê niha tiştekî niza bêjin. Em yê berî ne. Ew keçem Xwedê ev cem e heya. Û heke kêmayiyê me hebin jî em hêvî dikin. Bêhna me çikê? Wela carê min sê roj û sê şeva gotiba bêhna min neçika. Niha bêhna min çikê? Em ço. Em hêvî dikin çi kesê darê vê qenata mesela ev star bikê û vê ewa me bikê keçam em hêvî dikin qisûra me efû kin û heke kêmayiyê me hebin jî bi Xwedê hew hişê me hew hişê me dikişênê. Em hêvî dikin hûn mesela me bisemhênin. Lê bûyîna xwe em ji we dixwazin û destê we tev de sax bê û çi kesê darî me jî bikê û qenata star jî bikê em spasiya we dikin û destê we sax bê û Xwedê Teala bikê her çar parçeyê Kurdistanê bibin yek û dijmin were şikestin û em ser bikevin û Xwedê Teala bikê Çi kesê di zor û zilmê de bê Xwedê Teala li wa bike roj û rehnayî. Û çi kesê girtîkê heps û zîndana jî bê ez hêvî dikim, ez ricayê dikim ku werna werna berdan û Xwedê Teala ser wa sihal bike û ez ez hêvî dikim ev ev dijminê Kurda, ev dijminê me yê hovane bê şikandin, înşallah wê ê şikandin û em ê bi ser bikevin, yekîtiya me yê çêbê. Û em yek in heta dawiyê jî heta niqta xwîna Kurda heye wê bibine yek îşala û yekîtiya me yê xwert bê û em îşala serkeftî ne. Û destarê me mesela berê hebû keça em cirin hebûn mesela em tiştê berê niha qisûrê efû bikin lê bûyîna xwe ji we dixwazim tiştê me yê berê nemane keça em tiştê hezir ev hene mesela ev ev cilkê me yê mêjê ne me bi derzîka çêkirina hemû min derzîkê tentena çêkirina eva ha me bi Bi hepû çêkiriye keçam tevnê çêkiriye û ev lefehiyê min ê hane jî ev na min çêkirina hinga bûk û zava çê dibin ez dikime sukura wa de xelat dikin perê xwe pê ve dikin û ev ev çanda me ya em didine xuyakirin keçam û îşala bi izna Xwedê em ê bi ser kevin û em ê bi ser kevin em ê dijmin bişkênin bi izna Xwedê. Deka vî çê keça min. Me xwarineke berê çêkiya ya zemanê berê çêkiya weke mesela em ê bêjin dan kute nehkûn û goşt e û dan e tevlî hev a. Deka vê jî em ê niha bimeşin va bernama dawî bû. Înşallah em ê çin vê jî xwarina xwe sewirênin. 5 deqe bi me re muhlet heye înşallah. Aha berê me xwarina xwe halo çêkir keça. Erê bi xwedî. Ev xwarina berê halo ser tifka bû keça. Gelekî bi tam bû. Me weke ya ser xaza bû. Newoka ya ser xaza bû berxanê. Ev hebeşîkê me yê berê bû. Yanî hê me wîraseta xwe winda nekiye. Ez tifka divê ez çêkim. Hedaran bê tifik nayê te rast bibî. Ez bajana ser dibirêjim keça. Ez bajanê mekdûsê ser çê dikim. Ti ca ser kehrebeyê naşixulim. Daîm ser tifkê dişixulim. Lê xwarin niha mesela weke vê xwarinê ez ser em ser xaza çêkim. Qîma keçika nayê. Qîma yê vî haya mî nayê em ser tifkê xwarinê çêkin. Bêjin bêhna dû kevê ti xwarinê de. Em naxwin. Xwedê keçan vêca îro min ji we re dan kutek çêkiriya. Min got we got xwarina berê çilo ye min got ez ê ya berê ji we re çêkim keçan. Min çêkiriye jî lê tama dû bikevê îşela hûn ê xwin. Bêhnayê xweştir dibê ha. Erê Xwedê keçan ha xwarina me berê halo me ser tifkê çêdikir û em ne saxlem bûn em ne nexweş bûn. Daîm Xwedê derzîka textor ez karim sum xwim kesî nediket. Û ev celta ha nebû. Çima rûnê erebî dixwarin, goştê pez dixwarin. Niha vê ceka çavê şixulê me mîşkê mekînê ne û dohnê hemû nebata. Nebata bi xwedê sê behrî însan celtayê diçê keça. A hev xwedê ev a ev agirê me ye û xwarina me ser vê tifkê em niha îro ji we re haziriyê dikin. Û ev wîraseta ev yanî çanda me ya berê ye keça me. Xwarina berî halo bû keça. Ev meişeta berî halo bû. Erê bi Xwedê keçan bîce ez dibêjim xwarina çêkirina niha û ya xwarina berî ne weke hev e. Te savar dixwar, te mirsefek dido dirûkirê, niha te hev qasî dirûkê kuflet xilas nakî. Çima tehma savar û savarê niha û berê ne weke hev e? Hemû tişt Ser weke tu bêjî kîmyawî çêdibî ne xweş e. Tama ji binî ne xweş sema de ev niza tiştî yanî ji insên re kêr nayê. Nazara çava kêm kiriye keçan. Hemû ji ber xwarina niha çiku vîtamîn tê de nîne. Mesela ardê xas e. Ma nanê tenûrê çêdikir. Ma dik qaşûla nanê genim de bû ji hesin çêtir bû ji çava re. Niha em ya sê behrê dinyayê bûne bi guzlik. Nema dinyayê dibînin. Tav derziyê vekir. Dê bi xwedê keçam ha eva karê karê berê û çanda berê ha halo bû ha halo em diêşîn keçam û destê we sax bê Rabbî.